Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir machen heute für euch gefüllte Aubergine und gefüllte Kartoffeln mit Hähnchenfleisch. Em ê îro ji we re qarniyarqa çêkin, bacanê reş û patata em ê wa ji goşt dagirin. Also meine Zutaten, hier habe ich eine Hähnchenbrust und vier Tomaten, habe ich hier Knoblauch, drei Zwiebeln und eine Paprika und benutzen wir bisschen Petersilie. Und habe ich sechs Stück hier Aubergine, habe ich bisschen geschält, sechs Stück. Und sechs Stück Kartoffeln habe ich auch geschält. Und meine Gewürze, Salz habe ich, Kimyon, Krauskümmel, Schwarzpfeffer und Chiliflocken habe ich hier. Und kleine so Pulver, Bibera Sohra und habe ich hier Basilikum. Ja, dann fangen wir jetzt an. Also wir braten erstmal unsere Aubergine und Kartoffeln in Fritteuse. Und ich wollte meine Kartoffeln hier so da Mitte so rausmachen, ob das so Fleisch ein bisschen reinkommen. Und nachher so Deckel mache ich so wieder so zu. Ja, und Aubergine lasse ich so, schneide ich nicht. Viele machen also halb oder viele, die nehmen so ländliches. Aber ich habe so genommen. Ich mache immer so, ich mache wie ich mache, zeige ich euch. Ja, und dann fangen wir jetzt an. Mega. Ja, ای normal. واز گوشتی خو بود کن. و هم پتاتی خوش خوارتن. Ne? Ich habe jetzt Fleisch so ganz kleine geschnitten. Und ich habe hier Kartoffeln, die Mitte rausgemacht. Ich zeige euch, wie ich mache. Also erstmal Deckel. Ne? Und dann also ganz festhalten Messer. Und dann mache ich wirklich raus so. So. Und da geht ganz schnell. Hallo. Na vaina oka ein vajana at qawerem. Also unsere Kinder, die mögen sehr gerne Kartoffeln. Deswegen, ich habe gedacht, ich mache jetzt immer so. لا حوجي قالك مهو نابا ناكي قويري برقو بطاط تيخوان. So. اری و از گوشتی خوشی بردکم. نه؟ هورا اما دی سجی. Tamam. Aha. Mamo. دكاق باني ها وادرها. إذا بهر سكابخي. Tamam. طبعا الدعاجة. گوشتی خوب کنش بلگو. So, wir machen unsere Aubergine jetzt raus. Das da, عمي. بلنجا شنالي. مدينة مقولة بلنجا. يا هالو قربت خشك ديني سريع. ميلو خشوطينا تشما. حبيبي بوسي. نفسي چار ولو چی. از این گوشتی خوها هالو سورت کم. هور هور.. Ich habe Hähnchenbrust jetzt gebraten. Ganz bisschen Rapsöl habe ich, aber ganz, ganz wirklich so eine Esslöffel nur. Ja, und dann kommt jetzt Zwiebel, Knoblauch, Zwiebel und Paprika. Mamo tê çêkê? Ha, haşta. Û da kommt jetzt die Gerüchte rein. Em ê vêca taqrîban dê xwe û tîrê xwe û îsotê xwe xistine nav singa xwe yê mirîşkê de û em ê vêca dermanê xwe wanê kin. Û tu dermana lê ke xayr deme. Bêje. Kreuzkümmel. Dann kommt noch Paprikapulver rein. Paprikapulver. Kimyon me xistiyê. Pfeffer. Û bîbera reş me xistiyê. Gift jî nîne bixin gift. Çi? Gift. Û? Zehîr yanî zehîr. Ew çi bû? Chiliflocken. Chiliflocken. Ew jî bîbera sor bû ya gir û brezîlîkum. Kurmancî brezîlîkum çi ye? Reyhan e çi ye? Îspanyolî kum nîne? Reyhan na. Erê reyhan me xistiyê. Îspanyolî kum jî me xinê de. Îspanyolî kum. Ew jî nîne? Û he xwê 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 jî xistiyê. Û bexdûnî jî niha ê. Ha û Hier ist hier Kartoffel und die Deckeln habe ich hier auch gebraten. Patatê xwe vê cixistinê de ew jî ez ê wan jî çekî qelênim weke bacanê reş. Weke bacanê reş. Ama ne gelekî hema wilo hinekî hinekî. So ich gib jetzt Petersilie Dazu. Dazu. Û ez ê girim wê jî. Jetzt ist fertig. Tamam bes e. Na rûn ketiye nava. Rûn? So muss ich die anderes rum machen, da ist Öl drin. Wey lê lê wey lê lê hawara. Ji wê muzîkê Ka dîlok ke me deyne serê heme da qena ji xwe re. Dîlokê veke. Çima? Tu çi dikî? Na nava ji ber ku kor te bi çek yax ketiya Wê ve xwe nava. em nakî. Heh, tamam. Em ê nava bacanê xwe vekin me hemû qelandin haben wir alle gebraten in Fritteuse bisschen jetzt mache ich die meine Aubergine so auf bisschen so also ich habe Aubergine nicht wenn man halbiert und braten da nimmt viel Öl als so und wenn das wirklich so ne Stücke ist da nimmt nicht viel Öl also bacanê reş go gelekî yaxê dixwin ku em hoa hûr dikê û diqilênê lê ku halo sihê bin bi rastî yaxê naxwin. Ji ber wilo jî ez yê piçûk tênim Deswegen ich nehm die kleine, ich kaufe immer die kleinen, ob die so, ob ich ne so ne Stücke braten. Hahano ez ê nava vekim. Hinek nava wa der jî dixin. Also viele die nehmen von da drin alle raus, aber ich finde die Fleisch ist sehr lecker und ich mach nicht raus. Gelek nava wa der dixin û danê xwe dixinê. Em ez nava wa der naxim. Ji xwe ya xweş nava wa ye. Ji ber wilo memo katê kevçîkekî xwarinê dêm bîtê. Ez ê di kevçiya ez ê di me. Na yekî bide min. Aso, ha ez livek xwê dayim li nava bacanê xwe dikim. Tamam. Û misîrek jî, ich hab eine Knoblauch hier geschnitten, ob das auch so bisschen Aroma in Soße gibt. Min sîreke xwe hûr kir ew jî xiste nava tepsîna xwe jî. Û ez ê vêca halo nava wa dagirim. Beispiel so. Ups. Rastî jî gelek diçê nava wa. Ha halo. Patatê jî ez ê şanî we dim yekê. Me çiqa xweşik çêdibê. Bi rastî jî xweş çêdibê zarok dixwin. Ê ku zarokê wa hebin. Halo. Û mesela deka wê jî heya. Min deka wê jî bixatin kir. Zo. Ê halo çêbê. Ez ê hemû halo. Ich mach alles so. Ez ê vêca bacanê xwe hûr kim, halo qeto qeto. Und dann kommt jetzt Tomaten drüber, drüber. Halo. Bûlo. Ha halo. Ha halo. A û demê zoska ava bacana dîsa çêkin. Wir machen eine Tomatenmarksoße. Ja, und dann geben wir im Backofen. Ne? Ich mach sehr oft Karniyarik, ne Memo? Henakan. Ja, doch. Belê belê çêdikî. Ez daîm çêdikim. Çilo ye? Tu daîm bê xweş e abla. O biçima. Walla. Walla. Carna şu biçim jî çêdibe ama dîsa jî xweş e. Halo. Hûn dibînin ne hewce em ji wan re bêjin. Ya qaniyariq jî gelek gelek çeşîtê wê hene yanî gelek bi her şiklî çêdikim. Ez bi vî şiklî çêdikim. Min xwest şiklê ez çêkim şanî we dim. Ne wilo ma ne wilo ye. Belê wilo ye. Me ka me karîbû mesela hem ser vê tabliyê çêkin. Ne? Ha halo. Erê û keçê Fräulein Hübsch gotibû zarokê xwe nexe xaltikê me bi qayî min e zê ji kûlwaqa ji min meztirin. Ez li wan jî xim zika li wan xim. Na yanî wê wê gotî yanî li wan bixe. Na wê got ew dibê belkî zarokê biçûçik in. Gizlî ozne yanî çi dibêjine gizlî ozne? Çî? Zarok. Gizlî özne. Ew çi ye? Yanî di bin ştexaliyê de weke ku dibêje tema li waxe xatîgê. So, ez ê vêca Tomatenmark zozê çêkim. So, ich hab eine gute Löffel Tomatenmark. Yanî kevçiyek ava bacana yekî tam. A. Û piçek xwê. Piçek xwê. Gelek çê nabe. Ji ber ku me xwê xistiye danikê xwe de ama divê di zozê de jî hebe. Erê. Zo Salz hab ich auch bisschen. Di kevçikê çay. Erê. Und dann gebe ich so fast eine Glas Wasser. Ma abla ew du glas jî hene. He? Vek dem du qedeh av. Ya em hop darî çav ve dibînê ha çekî. Hinek bi zoza wê garin hinek ziwa jî vê çêdikin bê bê zozê û hinek jî bi zozê e bi zozê çêdikim. Ziwa kêfa min nayê jê re. Ê bixwazê jî karê onê zozê bixê firnê de ji ber ku zaten hemû çêkirî ne ama tenê weke 20 deqekê nîv saetê tê de bihêlê. Tamam. Tamam. Çik avêtî tîr e ji ber ku. Halo zerikek a ev zerik çi bû îşte ji zoza min. Halo. Tamam. Tamam. Û em ê xine firnê de auf 200 Grad ja bis bis halbe Stunde 40 Minuten so. Ich ich zeig euch zuletzt. Ne? Weil da geht ganz schnell, weil die sind alle schon schon vorher gebraten. Tamam. Ich habe was vergessen. Ich mache vorher immer Alufolie drauf. So. Also wirklich, da geht so viel, viel besser als, äh, als ohne. Ez Anafolie lê dikim und nach so 20 Minuten dann mache ich das Alafolie raus und da kann vielleicht 10 Minuten auch ohne Alafolie im Backofen und dann ist fertig. Tamam. Also berî hinkî ez vê lê dikim û weke 20 deqekekê ez vê serd hilênim û wilqasî dîsa divê bê wê jî di firnê de bê. Tamam. Wî de bas. Ha halo. Hallo. Ah, ha. Und bînin ha hallo. Okay. Tamam. Û wa firna me jî vekiriye germ dibe. Heta wide. Me sincrandiye. Tu veke? Ka vêca zê alafoliyê ji ser hilênim. Ay çi germ e. Tamam. Oxmayê dibînî çiqa xweş çêbû. Tamam. Di haweka hema 20 deqa ber halo jî tê de bê. 20 deqa tenê? Ah. û î xilas. Jetzt genau eine Stunde. Wir machen jetzt raus. Ji ku eine Stunde 10 Minuten. Na na tam saetek çêbû wela. Ha em ê derxin. Hûn bînin çiqa xweşik çêbû. Ne gelekî biyaxa, weil haben wir in Soße keine Öl reingetan. Ma yağ nekire zozavê de. Efendim? Tamam. Ha haloy. Okay. Ya niha negre. Me vekir. Subhanallah. Ya Rabbi. Tamam. Moralê me xirab bû. Moralê me çima xirab bû? Wela heyat jî. Xweşik çêbû. Ne? O biçim çêbû. Anne bitte az bitte Tamam erê hê de xwe bigirin sabır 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 sabır. Belê belê sabır ji xwarinê re lazim e hê de. Me girar jî di bera çêkir. Sabreden nermiş, muradına ermiş galiba öyle bir şey. Me girar jî di bera çêkir heh girara me jî. Girara? Me girara pîvaz çêkir. Ji ku? Pîvaz navdene wallah. Nexwe naxwe. Ama ez ê xwekekê girarê jî çêkim. Erê okey. Tamam deka ber piçikî sar bey de zê rokim. O biçim. Ya Çi? Min got wa ji ez wê got li me dimeyzênin Ê, çi gotibûn? gotibûn got tirşî çêbû şanî me da. Ev Ama tirşî ye? qisûrek ketiye Lê em tirşiyê ne me da tirşî ye? ez ê ji Bibin ne wan re tirş e? bêjim. Qisûrek ketiye tirşiyê min de ez ê bêjim niha. Çi ye Ji ber qisûr? ku ez tiştekî naveşêrim. Xwedê çilo bêzê wilo bêjim. Erê ka bêje. Zanê çi ya? Çi ye? Ji ber ku tarîfa me ya galonê piçûçiktir bû. Ê. Ji ber wilo meha şekerê tirş û şekerê şêrîn û xwê gerek min zêdetir ev galonê mezin bûn. Ji te me ew fikir nekir. Wexta ew va galona çêkin divê herekê xwê piçikî dî bêhtir bê û şekerê tirş û şekir divê kevçîkekî xwarinê tişi bê. Tişi bê we hez Yani gelekî xweş çêbû me tenê piçikî netirşa. Hûn hiç tirş kirin hûn karin hê du kevçiya jî bixwin. Na na tenê Belê, weka belê. gotî kevçî Ez xwarinê bane wela herekê. zê wilo kim. Erê ez ên harokim jî şanî wedim. Tamam kat wî deyn Me heta vê ji xwe re min nerokiriye jî nabînin û lê ev nakê hê min nerokiriye. Niha mesela me ha ev e. Çi ye? Ha ev e. Qaniyarqê me çilo çêbûn? O biçim. Xweş çêbûn na? Erê. Xwedê tam saetekê ma di firnê de. Saetek û 3-4 deqe bû lê dijî. Ser du sedî. Erê. Tamam de ka roka. Wek em gotî miyağ nekiriye zozê de. Ji ber ku me ji ber bacanê xwe û navêya çiya patatê xwe di nav ron de sohr kirin. Ji ber wilo me yağ nexiste hem dankê xwe de jî me hem me ganz piçek. Hê jî qend çê nebûwa. Hê hê 3-4 roje dî jê re hene. Ama dîsa jî lê me çûyê me gomê îşev hinekî Ka ez xwe. tehm kim? Hı tehm ke. Ka bide min ez ê Ha ji te re. De ka ha. Ha vê tehm kim. Ew qerne bihare. Ev. Ha. Ez ê vê jî. Xweş e na? Rastî tenê qisûr wek em gotî şekir û şekirê tirş piçekî kêm e. Naxwe gelekî xweş çêbûwa. Ev gelekî xweş çêbûwa. Na. Ev Lê jî her xweş e. hinekî tirşbûnayê kêm e. Olur mu? Ev ji xwe kêfa em tê ji vê vê re. E ne te çê nekirî ne kêm tirş e. Erê erê wela kêm e piçekî. Wek em gotî me yanî Ev got avî çima? Ev her du jî bi rastî xweş çêbûne. Lê ku win çêkin herekê kevçîkî xwarinê şeklê tirş û şekir. Biya min Min yek û kevçiyê nîv dua şekir bike wilo min tirş şekir heyat bûn. çêdibe. Erê ewna kê min tişka xwe danî ku dê? Neyse. Çi digerî? De ka vê ca ez xwarina xwe vala kim. De ka vala kim. Ez ê pêşî ez ê pêşî savara xwe levxim. Ya pêşî ka vê vala ka em ê nêzandim. Erê erê. Wek em gotî savara min pîvaz a. May nav çi pîvaz a. Ku em holê dimêzên em hol bi qey sîr navê hema pîvaz a. Na pîvaz a. Û ha bê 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 Filîs canim te gotibû mele menemenê ji me re çêkin. Ha ev ji weke melemenê ye ne? Bê yaqinda em menemenê çêdikin ji bo na te. Melemen an menemen. A û ez ji vê dê heta bi Emerîka silava li te û zarokê te dikim. Ez we maç dikim. Ji Emerîka. Û emanetê Xwedê bin. Îro vay çika eyni Halloween. çi bû? Erê min avê ji vî kiriya. Nizanim. Cadılar Bayramı yani. Ha. Dibêjinê de çi? Erê. Halloween, Halloween e, Halloween e wê çi? Happy Halloween. Ha, min nedixwest xira bibe. Xira nabe. Halo û patatekê jî. Hûn dibînin çiqa patat halo xweş çêdibin. Mezin halo. Rastî jî gelekî xweş çêdibin. Bi zozê jî gelekî hinek wek em gotî bê zozê vê halo dixine firnê de. Ziwawlo. Ema bence bi zozê gelekî xweş çêdibî. Tamam. Ha xwarina me halo çêbû. Halo. A. Yani Rastî hûn jî çêkin. Also ne so wie gesagt, das sieht wirklich sehr lecker aus und mit Kartoffeln, also wirklich, also können Sie probieren. Ich, das wird sehr lecker. Û wek em gotî tirşiyê me jî ha halo ya, wek gotibû şanî me din. Ha çilo? Halo ne? Holo ye. A. Tirşiyê me jî weke tirşî çêbû yanî bi rastî jî Erê bi Xwedê. weke tirşî ye yanî. A. Û ya dann viel Spaß zum Nachmachen û Hûn jî çêkin ji xwe re bi rastî gelekî xweş çêdibê û zû çêdibê bi Xwedê vêga em çêkir. Yanî 5-6 saeta da Ya nebê wela xwarineke biyaxe filan bi Xwedê hîç biyax nî çêna aw nî dibînin. Go bacanê we sihê bin go bacan sihê bin hîç yaxlî çênabê. Ha ema go qet bin bi rastî bacanê reş yaxê dixwin. Û bi xatirê we heta careke dî emanetê Xwedê bin û bis nächste Videos. Tschüss.